Bismillahirrahmanirrahim. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh. Ger tu dünyayı baş zanibi tikes nikare te bixapîne. Ger tu ahireti baş zanibi tu nikari tu kesî bixapînî. Dev jê berde roj çi bikin bila bikin. Wextê qeder qerar da êdî dilê xwe rehet bigire. Pê kêfxweş bibe. Tiştê ço li pey nekeve. Derdê dinyayê ne bêdawî ye. Li ber musîbeta sabr bike û bi metanet be. Bila mirov te bi wefakarî û bi xweşbîniyê nas bikin. Ku di nav insana de eyb û qusûrê te zêde bibe û tu bixwazî ev eybên te werin veşartin, bi camêrî û bi sexîbûnê biveşêre. Lewra camêrî û sexîbûn hemû eyb û qusûra diveşêre. Li ber neyarê xwe stûyê xwe qet netewîne. Ji yê tima û xesîsa xweşbînî û musamaha hêvî neke. Yê di cehennemê de tîn dibe jêra av tune. Teennî û bêinfirahî rizqê te kêm nake. Ecele û bêtengî jî rizqê te zêde nake. Ne xemgînî ne dilxweşî, ne tengahî ne jî firahî daîmî ye. Ev nasekinin diçin zewalê. Eger ku tu qenaetkar bî, tu û ew ê mal û xweşiya dinyayê yêwî ye hûn dibin weka hev. Gava wextê mirinê were ne erd ne jî asîman dikarin te biparêzin. Erdê Xwedê fireh ye lê belê gava qeder were asîman jî teng dibe. Dev jê berde roj çiqas xeddar be bila bibe, çawa be jî ji mirinê re derman tune ye. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh.